Sykes, Ez bi hêvî me ku em mafê her kesî bidin wan û em ti kesî ji xwe aciz nekin. Pîkom, my friend, netirse. Neqşa Rojhilata Navîn di berîka me de ye. Bawer bike ji bin saeteke em ê hemûka xilas bin Naviyan Sazejan. Baweriya min bi te heye mon ami. الله بالخير الله بالخير. Merhaba abi. Merhaba. الله بالخير يا سيادنا الله بالخير الله بالخير. Hoş geldin efendim. Hoş geldin efendim. Hoş geldin. Em ji problema Rojhilata Navîn xilas bûn, ez bi hêvî me her kes gihabê mafê xwe û heqê xwe. Ya selamu aleykum. Hak. Hûn çima li benda min e mane? Ez xefo me xefoy Kurd. Tu dereng hatî. Ya bo piçek problemê min yê eşîrtî û biratî hebûn lo. Em Kurd xwe bi xwe bûn. Ka behra min? Ka mafê min? Kurdistan Kurdistan! Her kesî giha mafê xwe dewleta xwe, tu behsa mafê çi dikê û heqê çi? Wa ê wekî te ereb mafê xwe stan, tî jî weke wî. Yaxê ez ne ereb im, ez kurd im, ez kurd im. Zimanê min kurdî ye. Ka kimlika te? Ax! Kimlik. Vaye kimlika min. Navê te Ebdulgefûr e. Erê ez kurd im. Navê te jî Ereba ye. Ez kurd im, ez kurd im. Navê te Ereba ye, cilê te Ereban e. Ka tu behsa çi dikê, mafê çi, heqê çi? Ê wek te Ereb heqê xwe stendin. Ew e kaxezek. Navê xwe binivîse û daxwaziyên xwe deyne nîzîk em ê mafê te jî pêk bînin. Bi zimanê xwe yê kurdî binivîse. Ez kurd im, ez kurd im, ez nizanim binivîsim bi kurdî. Ka mafê min, ka welatê min, Kurdistan!